Çalakvana mafên kêmendaman Çaviya Elî sala 1980 li Kobanî Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Ji temenê sê salî ve Çaviya çûye Îspanya û 10 salan li wir jiyaye. Piştî ku vegeriyaye Sûriya, Çaviya xwendina xwe berdewam kiriye û ta sala 2010an li Fakulteya Dadnasiyê li Zanîngeha Helebê xwendin kiriye. Çaviya endameke çalak e di gelek dezgehên navnetewî yên karûbarên kêmendaman de. Di Encûmena Karûbarên Kêmendaman de ya bi ser Yekîtiya Welatên Ereb ve ta sala 2012an Çaviya nûnera Sûriya bû. Bînerên berêz ev dem û hemû demên we bi xêr. Em û we bi hev re di programeke nû ji 1000 Hizir de ne. Kêşeya kêmendaman li welatê me. Li welatê me gava ku ne mal, ne dukan, ne cade, ne dezgehên dewletê amadekirî ne ji bo kêmendaman. Heta civak jî ne amadekiriye ji bo kêmendaman. Kêşeyên kêmendaman civakê de çi ne, kêşeyên civakê bi kêmendaman re çi ne û çawa wê ew kêşe çareser bibin. Û pirsa din ew e, gelo kêmendamî dibe astengî ji bo serkeftinê? Mêvana me ya hîro Çavya Elî gelekî serkeftî ye, gelek asteyên cîhanî bi dest xistine. Tu bi xêr hatî xwişka Çavya bo programa me. Tu dikanî ji bînerên Kurdistan TV re zelal bikî, gelo bingeha vê nexweşiyê ji ku hat? Nexweşî min bi xwe pê dibêjim bi erebî şelel atfal. Bes berî her tiştî ez dixwazim ez çekî bêjim ez min kurmancî nexwend. Yani ne bes ez kurmancê me giyan kesî me nikanbû rokê kurmancî bixwenda. Fe kurmancî me ele pirsê erebî û îngilîzî dikevinekê û va carekê jî ez bi Kurdistanê re deng dikim ji televîzyonê we re. Spas ji we re. Bes were wina çikê min Min sivik bike ku min kurmancî pir nizanbû. Şelal Atfal çûkî min da germayî tê meran berê pê re jî nolê vayroseke dikevê xûn li darê di cekê de disekinê û şelal tê de çêdike. Emrê min neh meh bû ku van saxiya min re çêbû. Wê çaxê nexweşî nolê niha pir bûn niha kêmtir in. Wê çaxê ê pir dixtor tune bûn. Fe wê çaxê ku vî zemanî de van saxiya heta bi min ez niha mumkin ez bimeşiyama careke din. Jiyana te rojane bi çawa diçe yanî? Jiyanê min normal e. Norê her însanî ez di malê xwe de karê xwe yê personal şexsî dikim. Pê re mujtemeyê xwe de civakê de ez mutewasil im. Dişuxilim, darim, têm, dixwînim û ser vîgî de jî zêde yanî hez dikim ji civakê, ji şorê, ji aktîv, ji neşatan. Fe ez sirf dilivim e. Ez dixwazim wanî bi gelemperî zanibim min destpêkê de jî got di civaka me de tiştek ji kêm endama re ne amade kiriye. Gelo him ji alîkî de jin cihê wê di civakê de û him jî kêm endam her du bi hev re çawa çêdibin? Bi Xwedê te mişkilê me gî îxtîsar kir. Bi kurmancî nizam ji te tê gotin. Leanna pir caran ez dibêjim hûn li çar tekeran dinêrin hûn dibêjin tu yanî mişkilê tê bêlî. Tu dikarî meşî problemê te bêlî. Bes pir caran van problemên bî ku ribê problemê hê dine hana veşartîne ku tu cin bî civakekê de pir kêmayî li jinan dinêrê, pir heqê jinan tê xwarin tê de. Di vê wextê de tu kurd bî, tu him kurd bî û him jin bî û him ser kursî bî ez dibêjim va xwedê neyne kesî. Leno mişkilê me rane her ro bîtir dibin. Yanî ez sê mişkilan sibe sibe sê mişkile di heyatê min de hene, di jiyanê min de hene ne yeke û ne di din e. Di civakê de sirf heyarê hîro mişkila ke me pir mezin hê problem e ino li însanê kêm endam kêmayî dinêrin. Ew yekcaran bi bi çikî bi êko çikî xwedê nas dikin û bi fikr dînî re bi tedeyunê re ne. Dîne diyanetê girtine fe ewna jî lê dinêrin ku em kêm endama re yardim bikin sewab e. Bes caran me nedî heyarê hîro merseleyê kêm endaman û mujtema civakek Sûrî bi şekil am. Bi hev re lê binêrin ku însanekî nolê min û tê, kêmayî kesî re tune em gî nolê hev in, bes her yekî me terîqê me yê tiştan re muxtilif e. Yanî em ne nolê hev in, tu kanî bi nigê xwe herî, ez kam kursî xwe herim. Ferq mabênê me ne pir e ku vê niqteyê em karin fehm kirin bidin. Bes heyarî îro va muşkila ba me mewcûd e. Te dî kêşeyê kêm endaman ne bi mesela rehm û etf û dilovanî çare dibe. Yanî divê di qanûnê bingehî de yê dewletê de cihê wan bi duristî were diyarkirin. Welatekî ku em niha lê ne wek Swêdê, şaredarî, belediyat dezgehan mecbûr dikin ku xaniyê xwe, tiştê xwe guncav bikin bo kêm endaman. Gelo tiştekî wisa ji welatê me re tu dibînî dûr e yan nêzik e? Berî sal nîvekê em nêzik dibûn. Yanî berî sal nîvekê me berî vê sewra Sûriyê va. Şoreşa Azadî. Şoreşa Azadî, spas. Ve Şoreşa Azadî berî wê me planê me hebûn, me zanibû em kê deh sal din kanibin Heleb da ne pir bes wê wê ziqaq û mujtemeyê xwe çêtir biba. Bes niha pê vê Şoreşa Azadî çêbû, niha ancax deh sal me gerek in em careke din nila berê vegerin. Dîsa deh sal din me gerek in ku em plan nenî deynin belkî em karibin rokê Jiyaneke kerîm ji însanan re hazir bikin. Te dî ew kêşeyê hane ku rojane mirov tûşê dibe, ew kêşeyana hîştiye ku tu komeleyekê çêkî. Ew komele jî hêdî hêdî gor min fehm kirî, mezin bû niha di dinyayê de deng vedaye. Gelo destpêka wê de çêkirina wê komelê sedem jî çi bû? Min hez kir deng vedaye. Destpêkê vê merseleyê pir e kevn e. Emrê min 14 sal bûn. Ez ketime fehsê sefê nehan li Heleb. Fe ka ez gihîştime fehsê min dît ez zanîme qatê sisiyan e. Yanî cor 60 derecî heye em kê derkevin ku em pêkne fehsê. Ez qeherîm min got te çira li vir danî me nabê wenî gerek em fehsê biguhin gotin ji va ji terbiyê de tê ne ji me tê û em nika ji te tiştekî bikin û gerek e tu derkevî. Ez derketim va derecana û gihîştime fehsê bes hundirî min de pir êşiya min û çira vana fehm nekirin û safê jêr hene min li jêr bêlin çira min derdixine jore ez bişemtiya me biketa me rib saete kirin fehsê min e yanî safê nehan yanî risûb tê re. Berê stresa me re ji tiştekî din re heye ji fehsê re û ji pirsan re heye streseke taze jî te re derxistin. Mudîrê mektebê tê me bêje ez nikim tiştekî bikim tu kê derkevî jor. Ez ji fehsê derketim bavê min derva hêvî bû min got baba tu kê herî bi reşwê bi wasta bi çi dixwazî bike bes ez venagirime vê mektebê siba fehsê min e dirê din fehseke din hebû. Bavê min çû derket mersele vagî pê negerek bû pelgek bû mumkin e berê me kir bikira mumkin e mudîr bikira heya ku ez fehsê diqedînim. Ino bes no va qizka nikane meşê em kê jor daxine jêr tu mişkile tune bû. Bes ne mudîr mudîr qanûn ba wî hebû zaniba ne min jî heqê xwe zanibû. Wê rê ez fikirîm min got eceb mişkile di kê de di min de lê di vî mudîrî de. Wê rê de ez ketime civakê min xwest ez binim çi cemîyat û komê muaqînan kêmendaman di Heleb de heye. Şeş wê çaxê hebûn. Ez ketime nêv wan di sê salan nêv wan de mam. Ji wan ho bûm. Xêrê wan pir ser me hebû lê ez hînî ji Spanya hatibûm. Zimanê min, eleqatê min hindik bû. Min pir xelk min pir xelk nas nedikir. Pê vê sê salan re ez ketime cameyê. Ez ketime cameyê ketime kilî hiqûq bi kurmancî çi bêjim. Kilît li hiqûq riya yekê ez gihîştime cameyê kêfî min xweş bûye ez îna mezin bûm ez kê îna jiyaneke nî bibim. Ku ez gihîştime kilî ez min dî ansasêrek heye lîft. Ez çûm ez kê vekim herim jor qaayê xwe yê nizamî min dî venabe. Min pirs kir gotin va aslan 15 sal in naşixulê keyê got bi te re got dişixulê bes wanî menzere şekle. Min got tayib em e çêkin. Ez çûm geriyam ji muwezefekî ji muwezefekî ji mektebekî çûme mektebekî vana min re got vana gerege vana got va perga gerege vana got here vir ba vî bike. Sê mehan min teselî bûn cameyê Heleb de. Pê sê mehan îna yanî teebî min pirs kir min re gotin here ba kesekî Fulan li fulanî însanekî pirî mezin e û pirî hêja ye û wasiteyê xwe yê qewîn e û ji te re bi şorekê gî biqedîne. Rast e, riya din sibê ez rabûm, di hevala min jî min re çûn, em çûne mektebê wî nêzîka cameyê ye. Cameyê de dûre dikilî hiqûq pênc deqan. Em gihîştine ke wela ketime hindir min dî mêrkek rûniştî dikene ye, heya dinya a wî tene ye. Kêfekî dike ye. Min re got tu hatî çî? Ez yanî nego merheba çek nego. Min got merheba wî got tu hatî çî? Tedî kesekî li cihekî welê bilind jî miro li hêviyê bersîveke muqne e. Muqne bê ew yimkin yanî mumkin e jî nê muqne bê bes ino wê xwe ji min xelas kê. Bes vî mêrkî wele şorek ji vana got. Şoreke tenê min re got vî mêrkî. Got ez dimeşim, em dimeşin û em darin tên û me ti me şahadê xwe neşixuliya. Tu kê şahadê hiqûq çi bikî tu xwe hatî xwe westa dikî ya min re dibêjî ye ji min re ansa sêr çêke ha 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 keniya. Nikteke xwe got ji wê pirçekî xweş gotî. Wê deqê ez eşk bûm. Yanî kê çi bêjim bi vî re? Paş de vegeriya min çek negot. Şoreke tenê nêvîra me min got. Tiştek min e. Bes wanî pê van hêlî û ez derketim. Çûm gihîştime malê xwe. Teqrîben du mehan ji mal derneketim. Pê vê şorê pir êşiyam. Yani tûşî depresyonekê bûyî. Depresyon, depression. Pir êşiya va şora. Yani ez du mehan her ku dihate bîra min ez bodlet ketim. Ji to va îhana min re hate gotin. Vî çira wanî min re got. Min nikom fehm bikira. Pê du mehan tiştek qafî bi derket. Ez çi rûniştime hîn mişkilakê û du mişkilan heyatê xwe de ge derej ge ansa sêr hel dikim. Çira mişkilê mujtemegê hel nakime. Ez ê mujtema. Yanî tu di wir de pê hesiyayî kêşe ne bi însanekê û du însan re kêşe a civakê ye. Civak lazim e were guhertin. Ez ne ne maqûl e seba sê derecan lazim e ez herim nîqaşeke mezin bi yekî re vekim û seba ansasorekê. Mişkile ne ê min tenê ye, nolê min pir in. Ez niha karim çentê xwe top bikim û vegerime Îspanya û xelas va bajara ji min re nebû. Lê ê nolê min vir ê ku nikan çekî bikine. Ew wê deqê fikra min deket gerek e cemîyak çêbibe. Gereke çek çêbe em kanin pê yanî bêjin wesîl daxt bê. Em kanin ji vê vê aliyî ku ez kê îxtîra bikim min nizanbû kê cemî bê pêşî. Bes min got ez kê aliyek îxtîra bikim kanibim daxt bikim. Semeh nekim ino va xelatana ê ku min re çê dibine bi xeyrî min re çênebe. Werga fikrê cemî hindik hindik çêbû. 4000 2004 de bidebit me xwe Îlan kir em kê cemîyakî çêkin. 2006 de me ew stand. Bibûre ez di vir de te bibirim di sê caran te behsa Îspanya kir mesele te û Îspanya çi ye? Na mesele Îspanya qolay wexta ku ez polio şelal atfal min re çêbû li Îspanya li Kobanî. Bavê min malê me anî Heleb seba ku îlac bikim. Bes Heleb îlac tune bû. Apê min li Îspanya bû. Rabû ez şan me bi apê xwe. Ez 13 salan apê xwe re mam. Tu 13 sal li Îspanyê bûyî. Berê. Îcar ka em berdewam bikin mesela a komeleya we. Te got 2004 de. 2004 de me pelg dan seba terxîsê wê îşhar bibe. Rabû min re gotin hilm me be tu kurmancî. Ji te re xewn e ku terxîs bibikî kurmancî. Yanî heta kêm endam jî ji ber ku tu kurd î heqê te tune tu komeleyekê çêkî. Bes heneke din jî min re gotin na bike û wê şixulê te xweş bimeşe lano ê ku tu dibêjî ye pir heq e û pir nî ye û ku hikûmat dixwaze ye tiştê nî çêkê wê çaxê. Bes min qof xwe pir şixulan wê deqê. Min got ez ê herim pelgê cemî qedim bikim. Nolê adî. Bes ez ê berra karekî din bikim bihês bi erebî bijin li wan bibime emir waqe. Yanî nikan bin nikan bi min re bêjin na ku min çi xwest bikim. Felen min çû pelgê cemî dan û di hêlê din re jî ez çûm îna UN û muesesatê duwelî re şixulîm. Di sala çendan de bûyî di di zanîngehê de di hiqûqê de wê çaxê? Nê bîra min e ez pir resibîm. Yanî min min hiqûq pir dûr ketim. Ez pir dûr ketim min dixwest sirf heqê xwe bigerim. Yanî îna min şeha min jî şehade îhtîmam nekir. Ku wanî çêbû min got ne tu bî ne şehade bê ez kê ez kê vana biguhêrim. Aha yanî te xwendina xwe yê bingehî te danî alîkî Erê min xwe jê re boş kir. Mesela jiyana komeletî. Min xwe jê re boş kir. Dixwe min kire hedef heyatê xwe de. Ez şehadê naxwazim, ez peran naxwazim. Tiştekî naxwazim ez kê vana biguhêrim. Min vana kirine hedef ji xwe re. Di vê esnayê de min Umem Muttehîde, UN û Handicap International û muesesatê duwelî û Special Rapporteur for Disability û çi muesesatê duwelî hene ser îaqa dişixulin ew ser hiqûq el-eqelliyat ew el-mujtema el-medenî demokratî dişixulin ez ketmê ke ke mutetewia ke xebîra hindik tetewur bûm. Tişkî tişkî cemî min bû emir waqe. Min fikret ino cemî min refd bibe tune. Qebûl bû îlan hat qebûl bû cemî min 2006 21 şeşan 2006 de. Belê. Û çawa hêdî hêdî mezin bû? Di ve di salê ku ez hêviya navê muwefeqê ew terxîsê mam, mezin bûbû. Lano îna ez şixulîm. Navê me mezin bû îna. Yanî îna bû tiştekî marûf e. Kesî îna min pirs nedikir ka terxîsê te. Ku min digot ez cemî keza yan Cemîyetil Muntede Seqafî li Zewîl Îhtiyacat Xassa va navê cemî min e. Ku min îna diçû projeyê dikirin yan fikre dikirin yan min muhadere didan. Kesî nedigot ka terxîsê te. Kesî pirs nedikir. Lano min nedigot terxîs hîn min nestandî. Min digot min qedim kirî. Bes kesî nizanbû min hîn nestandî. Bes ez dişixuliyam, diliviyam, bûbime emir waqe ji wan re. Yanî vê komelê berê deng veda. Pê re terxî stand. Pişt re te moleta wê stand. Baş e di roja hîro de dikarî bêjî çiqas e mezin e, çiqas fere ye yanî sûretekî ser bidî me? Erê. Cemî me îtîbar dibe ji ji cemîyatê ê tenê di Sûrî de ser hiqûqan şoyê dike, ser heqê însên şoyê dike, ne ser peran û yardiman şoyê dike. Loma heya hîro ew tenê ma. Berî heft mehan ew ê me qediya, udwî me Cemîyatê Duwel Erebiyê de. Em Hûn endam bû di Komela Erebî de? Erê, Komela Erebî de em Meclis Şuûn Muaqîn pê re dibêjin. Mecliseke çi muesesatê mezin di Duwelê Erebî de ser Encûmena Karûbarê Kêm Endama bi Kurdî ji bo bes zelal bibe yani. Erê gerek e tu yardima min kî lano ne werga bi kesek çekir min fehm nake. Him kobankiya min him erebiya min. Fe fe em tê de e'da bûn, endam bûn. Em çar salan mumessilê Sûrî bûn tê de. Pê re jî em bûne mumessilê Sûrî di Handicap International de. Tu kanî bêjî ino navê cemî dervayî Sûrî pir mezin bû, kete muesesatê duwelî ku Umem Muttehîdê, UN, UN de û ew Îttîhad el Muaqîn el Duwelî, el International Federalî û ê din de jî ê bi didiyan pir şixulî ke ke wahd yanî ke cemîya ke dixwaze sirf Çi bêjim pê kurmancî? Em nuqteyê hiqûqan isbat bikin. Yanî hûn binge yanî bingeha komelaya we tiştê ez tê gihîştim ne ji bo hûn alîkarî û tiştan top bikin, ji bo ku hûn bingeheke zagonî di destûr de bi qanûnan ji kesên kêm endam re hûn di qanûnê de bi cî bikin. Em niha bênvedanekê bidin, piştî bênvedanê ez û te bi hev dire em gotûbêja xwe berdewam dikin. Bînerên birêz em bênvedanekê didin li benda me bin. Asta navnetewî de Çaviya kesayetiyeke naskirî ye. Xebata wê ji bo pejirandina mafên bingehî yê kêmendaman dihêle ku bala dezgehên ragihandinê yên Sûriya, welatên Ereb û her wiha yên navnetewî bikêşe û pêwendiyan bi Çaviya re deynin. Rojnameya New York Times, Marie Claire, Daily Telegraph, BBCya Erebî û Radyoya Swêdê beşê Kurdî tenê çend nimûne ne. Di çarçoveya amadekirina serpereştên gênc de Enstîtuya Swêdî Çavya Elî bo sê hefte xwendin vexwendî Swêdê kiribûn û tîma Kurdistan TV serdana Çavya kir. Di kursiya xwe de li taxa Slussen ya bajarê Stockholm bi me re bû, lê hestên wê li Helebê bûn. Heleba rûxandin û xwînê, Heleba bêhna mirinê. Çavya ji bin topbaranê çûbû Kobanî û ji wir jî berê xwe dabû Stockholm. Berê berî bênvedanê min û te me behsa tespîtkirina bicîkirina mafê kêm endaman bi rengekî destûrî. Anha ez dixwazim zanibim yanî ne kesên hane bêrokrat, kesên îdarî, kesên desthilatê nêrina wan beramber kêm endaman, civak çawa li kêm endaman dinêrê? Berê nûrê ku berê me hewşekî got, berê bi kêmayî lê dinêrin. Bi pirrî lê kêmayî dinêrin. Yanî berê goreyî ewna fehm dikin. Ez sirf dibêjim herek qasî fehmê xwe dibêjê. Yanî ewna bi xwe xwendî bin, fehm dinya dî bin, îhtîram ba wan hebe, fehm dikin ku însan bû kêm endam mana xwe ne kêmasî ya yanî hebe Yanî ne ji nirxê wî kêm dibe. Endamek dikanê kêm bibe. Bes nirxê însanan, însan giş wek hev in. Yanî qîmetê însên kêm nabe ku tu bibêjî kêm endam ew bi erebî dibêjin muaqîn ew bi îngilîzî dibêjin disability. Fikra însan qîmetê xwe dimînê. Ferq bes em ji to pêk ne hev, em ji to bi hev re bilivin. Di hêleke din de jî Pir caran ê kêm endam, em karin bêjin ewna jî yek hobûn îdna li xwe qebûl bikin pir efkar. Va jî mişkilake min e pir mezin e bi wan re. Li xwe qebûl mekin. Tiştine hene li xwe qebûl mekin. Yanî berê ez bêjim ku ez darime heflekê berî giya min ber min ber befilan datînin. Vir wir kesek nareqisê û xwe li min naxin. Min datînin bin befilan. Ez li xwe qebûl nakim. Re'sen cî xwe diguhêrim. Ne leno ez kê herim bireqisim. Bes seba hûn nebin min hêlekê deynin. Ez li xwe qebûl nakim. Û çekî çûk ev a, bes mîsalek e ser mebde'ê min. Ez ez çira kêm, çira ez kêm bim, çira li hêlekê bim. Ku em li xwe qebûl nekin, em karin pir tiştine biguhêrin xelkê de bê ku em bi wan re dawî bikin. Bes bêjin na, va nabe lazim e va bibe. Mersele ne dawî ye, mersele tu xwe rabana xelkê kî tu çi dixwazî, tişto dimeşî, tişto isbat dikî xwe. Pir caran meselen li merseleyê jinê muaq, jinê kêm endam. Lê dinêre ino dibînî li xwe nanêrê, pûrî xwe şenakê xwe naşo, xwe eynikê re nanêrê. Kî kî min binêrê? Dibim na, li xwe qebûl meke, tu însan î, tu ne tu ne şoy tu kê derkevî bên çî xweşik e, çî pîs e. Bes tu însan î, gerek e tu xwe li xwe li xwe binêrî ke însan ne ke çekî min î kêm e, kesek ji min hez nake, kesek min re nazewicê. Fikra ne va ye. Te ne gerek kesek, bes tu li xwe binêre, tu ji xwe hez bike. Seba ku însan ji xwe hez neke, nikane ji ê dor xwe hez bike. Fe hîn mersele civakê hîn pir şixul pê gerek e. Yanî te dî pirsê diyar e du beşê wê hene. Beşek ku civak bi tevahî hîn xweşik tê negihîştiye kêşeya kêm endaman çi ye. Beşê duwem ew e ê kêm endam bi xwe wê tênegihîştinê ser xwe qebûl dike. Baş e nêrîna kêm endama ji civakê yanî nêrîna kêm endama bi xwe ji civakê re çi ye? Ez bi xwe nikim bêjim nêrîna wan çi ye, lano mersela her însanek goreyî dîsa goreyê fehmê xwe şoyê dike. Bes ê ku ez dibînim ino kêm endam sirf zilim wan re va îhsasa wan re heye lano illa tê deqakê me yê dihesê zilim heye heyatê de ino çira va dibe çira va nabe. Bes dîsa jî em kanin nuqtake pir muhim bêjin ino mersela ne kî li kê dinêrê û ji tu li hev dinêrin. Mersela mujtemeyê ku xwe îhtîram dike Heyatê kêm endaman qolay dike. Niha îro ez li Swêdê me. Serî min bi kesî re nêşiya, bi kesî re min dawî nekir. Mişkilake min çênebû. Min xwe li metro jî kir, min xwe li basê jî kir, min ziqaq jî qut kirin. Ez çûme muesesatê hikûmî û çûme muesesatê ferdî û mişkilên min sirf hel dibûn ku hebane çûk bûn, zû hel dibûn. Bes ku ez herî dewleteke xwe îhtîram neke, mesela em vegerine Sûrî. Dewleteke bi xwe îhtîram nekir rokê. Yanî ez heya rê hîro deh sal in di di vî mecalî de dişuxilme, di mecalê muaqînan de. Ez min min sê rib dewletê erebê dîne. Her hîro min nedî sûcî ber xwe fedî kir gotin em xwe çê bikin. Bi navê me xelkê şoyê dike ji me re. Fe. Tiştê ez zanim jiyana te heta niha û emrê te dirêj bî înşallah gelekî dewlemend e, gelek bûyer bi ser te re derbas dibin. Tu tiştekî dinivîsînî ser xwe? Ez ji emrê 14 salî re Ew xwe ez dikim, memorî xwe, diary, muzekeratê xwe yewmî ez dikim. Herro herro. Û yek caran jî meqalatê min hene. Hindik in bes, kêm in. Ez. Dilivim ji bîtirê bifikirim û yazikim. Dixwazim herim werim bişixulim, xelkê dibînim, efkaran didim, tarîfan çêdikim. Bes yekcaran yazî dikim. Madem bûyer werî gelek in û dewlemend jî ti care di balê te de dimîne, gelekî bi te re dirêj dike, lê hema tu tê û tu dinivîsînî û tu xwe ser re davêjî, jiyana xwe berdewam dikî. Ez salê carekê jî gî careke din dixwînim. Seba ku bibînim Kurd de zeîf bû, Kurd de qewîn bû, çi gerek bû. Tişta hene resmê wan qut dikim dikim êkê. Lazim e va ji bîr nebe. Dezgehê îstîxbaratê ku ku kêşeyan ji tevahiya civatê re kêşeyê gelekî mezin derxistin û derdixin. Tu bi xwe Kurd û jin û kêm endam. Îstîxbaratê çawa bi te re dida distandin? Îstîxbaratê kesî qasî wan heyatê min de ez nêşandim. Pir ez êşiyam ji wan. Çîrokekê ji te re bêjim. Xortek hebû dixwest cemî me de bimîne. O xorta jî însanekî ney rind bû yanî pirî pîs bû. Yanî cemî me de cemî me çikî îtîbar bi erebî bê nuxbewî. Dixwazim însanê pak, însanê ji xwe razî tê re min. Însanê adî em qebûl nakin tê de. Va kurika dixwaze xwe têke. Rabû min qebûl nekir. Rabû çû teqrîrek ser min yazî kir emin siyasî ino ez cemîyê ji kurmanca re stemal dikim û ehdef unsurîyê û unsurîyet im û kurmanc im û şorna wenî kirine hestî min. Min hew nêrî û taban vî kurkî reş wê dida. Mersa ne bes teqrîr reş wê jî pê re hebû. Bertîl didan. Erê bertîl didan. Heya ku va va teqrîra didê min qewîn bimeşê. Yanî adî lê nenêrin. Ne ne teqrîrekî normal bê, med'ûm bê. Û felen hindik hindik min dî meşakilê cemî pir dibin ez fehm nakime çira. Çi hê ez fehm nakime. Û çaxê min telefona Doktor Mehmûd Ekkem kir ew bi xwe muftî Heleb e recul dîn e û însanekî pir rind bû. Min telefonê kir min got doktor mişkilake xerîb çi dibe pelgê min e cemî darine emin siyasî û venagirine. Çi hê? Got dibe ez ji te bipirsim. Elaqatê wî rind in bime eno. Rabû pê saetekê telefona min kir got teqrîr pir ser te hene û meşakil ser te hene. Ser te tehqîq çi dibine. Ez ecêb bûm teqrîrê çi meşakilê çi. Min rê min ez ker nebûm. Rêya din min min dorê em şeş heft bûn em. Heft ew heşt bûn. Ji cemî me xwe taksî kir û em çûne fira emin siyasî. Ewel merre tarîxê Hizbul Be'es kesek darê wan û heqê xwe kê bixwest. Ketim min li qêpik xist eskerekî ji xwe re derket got çi? Min got ez dixwazim reîs firayê we bibînim. Reîs firayê me tu kî tu çi? Min got teqrîr ser min hene û şixulê min disekinîne û ez qebûl nakim wayî bibe. Here mala xwe em ev behs bikim. Min got na ez hatime vir bisekinim û min cemî xwe jî bi xwe re aniye û hineke din jî kê şope me din. Fezû min biqedî sebe 500 însan in û endamê cemî me 500 in. Min got ez karim niha 500 î ji te vir kom bikim. Em niha heft in heşt in bira pak derkeve. Çû kete hindir re bû em kirine odakê. Em ketine vê odir rûniştim. Rûniştim gotin yek hat ji wê de. Teqrîr ser te hene û tî însaneke unsurî û tu ji kurmanca dişixulî û tu ereban naxwazî û tu darî hiqûq li însan bi navê hiqûq li însan û mujtema medenî şoyê dikî vaba me yasax e û van nizam çî û van nizam çî min pê van hêrî min got mişkê te min re ez kurmanc im got erê min got binêre bavê min kurmanc e diyê min kurmanc e kalkê min kurmanc e pîrkê min kurmanc e tu kanî vana giyan bikujî min bi erebkî bi zorê okey bes ez Cemî, cemî de ji giyan re dişixulim. Leno însanê kêm endam, kurd bê, ereb bê, mesîhî bê, îslam bê, xizmet pê gerek e. Û ez ser heqê wan şorê dikim. Feko min heqê yekî kurmanc nêv wan de xwestî û îtîbar dikin cerîmê mişkila tê ne mişkila min e. Ez dorga dişixulim û ez pak dişixulim û îsbat wata tenê ku ez wanî dikim. Hat dî ku ez jê netirsiyam, derket. Derket çikî ma yekî dinî jê mestir ji min ji min re şande nizam ez van nizam kî ne bes dikevine hindira û ez û edayê cemî rûniştine. Kete hindir got tu nizam çîkî dîsa laîhti tu hem çi min çi cerîme kirine min re dibêje min got vekî derew e wan didê min dişixulin bes ez kê fehm bikim û ez musirim reîsê we bibînim. Talî ez gîhandime reîsê xwe dî ku nebû sê saet derbas bû ez hîn rûniştime min got ez dame malê xwe. Ez îro li vir im. Pê sê saetan reîsê wan hat, reîsê wan hat tir got çi? Min got wenî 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 mersele bû û ez pir îhanet bime û ez vê sibê rûniştime û ez kê mişkile ku ez im ez niha cemî biterkînim. Bes mişkile ne ez im, mişkile fesadek heye û ez kê vê mişkilê hel bikim. Û muwezefê we fulan fulan teban melûmat jî min anîbûn kî ê ku reş wê xwarê. Kurdî ji fesadê re dibên gendelî. Gendelî? Şukran. Spas hîro dersekî kurdî xweş bû. Belê. Dibê niha pê programê ji me di kursa kurdî bikî? Belê çi. Dibê. Fe vê fesadê ew va gendelî ê ku dibê ezam kî ye û wenî wenî gerek e felen. Rabû yekî ji wan zanî çi min re got. Got aslan tu nikanî bimeşî em te nikanin. Lê ku tu bimeşî em kê bi te re çi bikin. Aha min dî mersela min e sala yekê camê vegeriya. Vî me re got tu nikarî bimeşî. Min got meşa min ser kete mersê. Min got bû îhanê got erê. Min got binêre. Ku niha vê deqê û meşakilê min gî hel nekin. Cemî min ji sî cemî min derne. Ez kê niha derkevim Ewropa. Vîzê Ewropa di saetan de ez tînim. Û li cû siyasî jî li ehsen dewlê Ewropiyê bixwazim got ê min got ez kê kar ji xwe bitek xeberan were bêjim. Di ortê fira emin siyasî de. Mêrik disa dî ku ez her ku dame esabî dime yanî misqere min navne ez har dibime bodle ketime. Rabû got okey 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 derket nîv saetek ne û min dî hatin ewraqê cemî min dane min gotin qisûrê me af ke û her şixulê xwe bike û we'd ji siba de îşê me bi te namîne. Û fe'len ez wêriyê derketim û riya din şixulê me şiye. Bes teban îşê wan min namîne derew e. Va çîrokeke çûçik ji çîrokê Ev çîrokek ji ji hezar çîroka bîne gotiye. Te behsa çûna Ewropa kir, va tenha jî li Ewropayê te li gelek welatê dinyayê geriyayî. Dezgehê medya çawa îşê xwe ji te dianîn? Ez bo 28 dewle dewlet lê geriyam. Va îro Swêd dewla min a 28 an e. Medya min re sirf şixulê min hez kin. Pir hez kin lano şixulê min ser heqî şoyê dike ne ser eqeliyatan û duafa û. Kanî çend nimûne bêjî kê bi te re hevpeyvîn kirin çûn? Meselen li Swêdê ve bû diro BBC min re dike bi erebî û bi îngilîzî efwan bi erebî û bi îspanî BBC min re kir. Berî wê jî Daily Telegraph UK Brîtanya min re kirin. Berî wê New York Times Amerîka min re kir. Me eda cerîdeyê mehellî Sûrî pirya min re kir. Tişrîn, Cemahîr nêbîra min e pir şikî bû çend meh ez gêj dime. Û min bi şekil am jî televîzyonê de pir program min re çêbûn. Yani televîzyonê Abu Zabê de derketim, televîzyonê Sûrî de pir derdikevim, heftê carekê de derdikevim. Te behsa televîzyonê Abu Zabê kir, min bihîst programek hebû bi navê Giraniya te zêr tiştekî wisa. Va min tercüme kir. Va min tercüme kir. Weznek te wergerand. Berê. Ez weznek de heb bes va pir kevne. Va yeke din e tu dibêjî. Erê 2002 de bernamecekî musabeqat sualê seqafî pirs dikin. Û rabû min re gotin me te me te dawet kirî tu werî rokê ji yani wê çaxê îxtiyar dikirin û felen ez çûm Abu Zabî wê çaxê. Ez bernamecê de muşareke kir min sê kîlo zêr vexwar. Wê çaxê Eymen Zêdan sax bû. Eymen Zêdan ji min pirs kir weznek de heb bi kurmancî çî rabû ez fikirî fikirî min got giranî te zêr. Aha yanî yekemîn kes ku navê programê kire kurdî dîsa tu bûyî. Ez wê çaxê li Abu Zabî min re gotin tu a tewra yeke kurd dikevî qenatê me. Tu a yekê. Min got xweş e. Têkilî te û komeleya te bi dezgehên navnetewî re jî hene muesesatê duwelî. Dikanî sûretekî ser bidî me? Navê ku berê min got adûyê me di çend muesesatan de heye. Hinekan. Neteweyê Yekgirtûyî, FN, yanî UN. UN, di ê Cemiyeta Duwel Erebiyê de bes niha qediyayî. Belê. Û di Handicap International de, di European Forum for People with Disabilities. Mesela Amnesty, mesela Human Rights Watch wana têkilî we Vana îtîbar nabin qedaya î'aqa ne. Bes vana ê pir îtîbar dibin muesesatê hurriyat û mujtema medenî. Yek ne ji wan eleqatê me pê re hene bes ne pir qewîn. Ê pir niha li Swêdê ez dixwazim êdina careke din karibim muesesatê ewan re bişixulim. Muaqînan re û ê hiqûqan re. Ez zanim tu li Swêdî hatiye vexwendin ji hêla Svenska Institutet de ji bo programekê bi navê Serokayetî ji bo ciwanan. Ez heta vê derê zanim. Tu kanî zêdetir ji me re ronak bikî ka tu çawa jî hatî vir? Va bernamca salê carekê dibe. 28 însan tê de ewna dawet dikin. Va 28 tana gerege li bajarê xwe serok bin. Bes ne serok her tişt her tiştî serokatî xwe heye. Ku no li ê min, li şixulê xwe de, li di muesesatê xwe de. Hîjar em neh dewlet in tê de. Ji nêv wan Sûrî. Ez a Kurd e tenê me nêv wan de û ez a tenê ku nikom bimeşim. Ew nagî mişkilê xwe fîzîkî tune. Yanî ne ji bo kêm endam e, ji bo her kesî ye. Bes divê însan ciwan bê û divê serokê tiştekî bê. Ez her di min de hene loma ez dawetê bûm. Min dê xwe 25 roj ne, sê hefte ne li Swêdê. Em tê de nolê korsan e. Çito efkarê nî çi hene, çi tiştê nî hene di gerege me em xwe tê de pêş de winin seba em serokê dorxi bin. Yanî hebe demokratî em tê de şoyê dikin. Demokratî çi û em çito tê de dişixulin. Ez ji to gihîştime Swêdê çîrokeke pir dirêj e. Şeva ku ez bajarê xwe ji Heleb derketim weriyê Heleb pir herb mezin bû weriyê weriyê. Şer e, malwêranî ye, xaniya min serê xelkê de dişehtînin. Ez weriyê derketim. Ez heya riya li malê xwe bûm min bes sewt dibîstim bes pê re min bi çavê xwe dî bîniyet dikevine. Me xwe li makîneyê kir û em berê xwe me da ser Kobanî cî em lê eslan. Em gihîştine Kobanî ez bi xwe caran Kobanî rûneştime pir yanî ez bi Kobanî ji min re sirf ciya ku bo min diçû di sêriyan ziyaret dikir û dihatim û min nikom û jê hez bikira lan nikom tê re biliviyama erdê xwe êko tenha digot ser teshîlatan û livê însan ku ser kursî bê pir çetin e Kobanî jê re herî û celb û erd û pir çetin e. Fe ez diçûme Kobanî di sêriyan û ez westa bûm hîcar ez çûm kema Kobanî ez nizanim kî kiça ji Kobanî derkevim. Ez li Kobanî pir mam, şê meh nîvekê di mehan mam. Û vê esnayê de dawetê vê programê ji min re hat. Taban rind e ew çaxê li Kobanî bûm lano înternetê Heleb tune bû. Fe ser ser înternetê ji min re hat ino me te îxtiyar kirî tu wanî wanî wanî. Min got spas û min beliş kir pelgan hazir kim ê vîzê. Heft riyan min re dirêj kir hez gihîştime Tirkî ji Kobanê heya Tirkî rê pir pîs bû kerî mentiqa hidûdî ji hidûd derkevî herb hebû nêv mirinê re derbas dibûm teyare ser me de diferiya wê deqê ku ez kê derkevime pir tişt hatine min bes min xwest derkevim min got lazim e tiştekî bikim ez vir nim ez nikarim xizmet bikim mayînê min li Kobanî yanî ez jî ez mişkile û ê do min mişkile bes ez Kobanî derkevim ez karim xizmet bikim miletê Kurd miletê muaqîn xasetan kêm endamê Kobanî Pir bûn vê esnayê de ê ku ji bajaran gî hatine Kobanî vegerîne cî xwe. Me dî ez vir jî nika me çêk ji wan re bikime ez bi xwe mişkile me ji xwe re. Ez gihîştime Tirkî min vîzê Swêdê li wê derê xwest dane min. Pê ku min vîza bir min ez gihîştime Swêdê va fetra ke ez li Swêdê me û yanî ez karim bêjim ino berî ez pê me Swêdê min mirin bi çavê xwe dî bi îxtîsar yanî. Mirin bû. Felen riya ku ez ji Heleb derketim mirin bû, riya ku ez ji Kobanî derketime çûme Tel Abyad mirineke din bû. Ji Tel Abyad ser hidûdê weriyê îştîbakat pir hebûn li hev xistin û dîsa min nizanibû eceb ez ê derbas bim lê derbas nebim. Yanî mişkileyê miletê me yê Sûrî niha û xaseten ê vê talê Heleb pir hev dikuştin û pir hev diêşandin û min bi çavê xwe dî. Herî re ez xewnê de dibînim binyet dikevine, însan dimirine. Vê sibê ez li muesesakê mîvanê wan bûm, bi wan re rûniştim. Film, wana filmeke çûk çêkirî ser Unf ضد المرأة. Nizanim bi kurmancî çi dibêjin. Tundûtîjî beramber jinan. Erê û rabana me dikine li Kosna, Vosna û Hersek û derê wanî ji to binyet ketine û ji to hevdu kuştine. Min nikanbû negiriya. Heleb hate bîra min. Heleb wanî bû kê hîn wanî jî bîtir bibe. Û kê bajarê me û yanî nizam çira bes wê Kobanî niha em mebsût in. Min em çikî dûr in bes em nizanin kî deqê Kobanî ji bin xetarê dê. Siba ji te baş tu dixewinî? Siba ez jê ditirsim. Ez dûre gî ketim, dûre malê xwe ketim, dûre bajarê xwe ketim. Siba ber çavên pir çetin dibe ye. Bes ez însaneke dibêjin mutefaîl im. Ji heyatê hez dikim û dixwazim bidim. Xweşbîn. Xweşbîn im, nizam. Ji heyatê hez dikim û dixwazim bidim. Naxwazim rûnim û hêviya tiştekî dixwazim sirf dorekî min tê de hebe. Ji bo vê hewê ez gihîştime Swêdê û difikirim lazim e siba ji xizmetê miletê min re bî. Lano min dî vê rûşkandinê min e Kobanî pir tişt hundirê min de guhertin. Min dî ez çiqas dûr e Kobanî me û çiqas Kobanî mihtaca min e û ez dûr bûm. Ez pir dûr e Kobanî bûm. Ez niha dixwazim ez karim rokê gan xizmeta wan kim careke din. Careke din karim çekî ji muaqînan re bin miletê Sûrî gî niha zanî em berî ku ez ji Sûrî derkevim me digot û berî sal nîvekê me digot du milyon kêm endam Sûrî de hene. Em zanim niha nolê ku ez niha te dibînim e nokê bi deh milyonan gen jî. Leno va herba pir hev dikuştin û pir hev dibirîn kirin û wê hîn pir teşewuhat û zarî werin nisaxî bon re hebe ji qumbilê û eslihê ku îstimal bû di vê herbê la exlaqî de û la însanî de. Fe ez tewequ dikim ji vir heya salekê di salan kêm kêm endamê Sûrî dibil û dibil dibil bibin û kê dorê min mezin bibe. Leno her ku vana pir dibin her ku mesûlî min mezin dibe. Vana hedefê min in. Kêfxweşî vana, rahetê vana derdê min e. Va dorê min e di heyatê de. Va ê ku min îxtiyar kiriye ku min şehadê hiqûq danî hêlekê û min berî xwe da vî şixulî. Fe ez siba tirsime, qasî ku tirsime jî ez xwe hazir dikim eno gerek ez qewî bim û bişixulim. Kesayetiyeke dilmezin, serkeftî ku viyaneke xwe ya mezin hê ji bo ku civatê biguhêrê. Gelekî spas ji bo te ku te beşdarî programa me kir û gelekî spas ji bînerên Kurdistan TV re ku hûn heta niha li pêş ekranê me man. Rexne û bîr û boçûn û têvînên xwe ji me re bişînin ser ev meyla hane ku li binê şaşê derdikeve. Heta programeke din her şad û bextewer bin.